Lamede Çar Partiyen siyasi konferanseki çapemeni li darxistin hevserokên HDP, DBP, DTK û HDK beşdarî daxuyanî bûn. Mijara daxuyaniyê li ser operasyona qedexeya derketina derve ya navçeyan Bakurê Kurdistanê bû. Konferansa çapemeniyê de hevserokên partiyan yek bi yek axaftina xwe kirin û biryara piştgiriya hendekan bi raya giştî re parvek kirin. Niha kesên ku li ser qadan li ber xwe didin û xwestekê xwe yên demokratîk bi nav dikin, îro li Cizîrê, li Silopya û li Sûrê û li derdorên Kurdistanê tevahî li bin tank û topan van xwestekatînin ziman, em dibêjin xwestekê wan xwestekê me ne, em dibin berdevkên wan û carekê din dibêjin dagirkerî bi ser nakeve. Halkın inancı değil, kirli olan bu şey. Di daxuyaniyê hevserokê Partiya Demokratîk gelen HDP Selahattin Demirtaş got, gel wê li hemberê êrişa dewleta Tirkiye li ber xwe bide. Em çar partî jî piştgiriya hendekan dikin û AKP nikare di şer de bi ser bikeve. Mecbureke vegere ser maseya müzakereyê. Lê vê carê gelê Kurd êdin statüyekê dixwaze. Hükümet yapamıyorsa, meclisteki partiler. Selahattin Demirtaş li ser operasyonan jê wisa got li ciyê operasyonan tirs tuneye şahiya azadiya gelê Kurd heye. Seddema koçberkirina gel jî li navçeyan û li taxan jî ne hendekin. Top û tankên dewletê bixûne. Kıyıma rağmen bu sorunun ortadan kaldırılamadı. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku 26 û 27 heyva qanûnê de di Kongreya Civakên Demokratîk de wê biryarên girîng bigirin. Sözü uzatmadan şöyle. Li ber avahiya daxuyanî ku hate vexwendin gel kom bûbûn û ber vî navçeya nav Sûrê xwestin ku bimeşin. Lê belê polîs bi bombeya gaz û bi ava şîkê müdaxaleya girsek kir. Sevda Kaplan, NRT, Amed.